Awaza ku ji êşekê derdikeve wateya wê digihêje her dilî. Di riya vê amûrê re keser, êş û hêviya vegera bajêr diyar dibe. Kawakalê ku ji nêzî heşt mehan ve koçberî Qamişlo bûye dibêje, ji dema ku ew ji bajar û malê xwe dûr ketiye, girêdana wî bi amûrên wî zêdetir bûye. Ji ber ku di riya wan re êşa koçberiyê ji bîr dike û dikare bi jiyana xwe re ya nû bijî. Ji xwe êşa min yanî ez dikam zû derxînim ille bi taybet amûrê xwe zê derxim. Dema ku ez bilûrê radikim, ez tembûrê radikim ev alatana dihêle êşa min hebkî kêm bibe. Yan jî ku însanek were bi kêleka min çixwaskî biştexil bêje jî kesek nikare ew êşa min ku derxîne. Ez yanî em bêjim tembûra min hevalê min e yanî ew bû zêdî 15 sala bi min re bi min re kar dike. Yanî hestê hestê min nas dike. Dema ku ez çi çi awazî lê dixînim ew çi lehnê ez lê dixînim ew gorî gorî dilê min lê dixîn, gorî hestê min lê. Piştî salên dirêj ji xwendin û fêrbûna muzîkê, Kawa peymangeheke taybet di sala 2016 de li Serê Kaniyê ava kir û amûrên cuda derbasî peymangeha xwe kir. Lê piştî dagirkirina bajarê Serêkaniyê ji hêla grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê Tirkiyê ve peymangeh hate talankirin û niha jî bûye navendeke çekdaran. Ez zanim dibistan ew ketinê, çete ketinê. Dibistan jî bi navendê hatî girêdan. Yanî navendê bi xwe de yî. Bes qismek jî min xistî kirî dibistan. Bi xwedê hinek cîranên me hebûn ereb û vegeriyan. Go goşkênan dinin û hinek jî dibên birine. Ji ber ku tabûrên hemû di çanteyê de û çanteyê diplomasî bûn yanî ez bawer nakim bişkin. Ji ber ku her yek heqê wê ana di vî wextê de ser 250 300 hezarî. Ciwanê Kurd dibêje, Ceng nikare dengê muzîkê vemrîne û ji ber ku muzîk bi êşê re bihêztir dibe, wî peymangeheke bi navê Waşokanî li bajarê Qamişlo vekiriye. Kawakalê mîna bi hezaran ji xelkê bajarê Serêkaniyê û piştî dagirkirina bajêr hewldanên berdewamiya jiyanê dikin û vegera mal xewna wan î sereke ye. Lava Es'ed, Kurdistan 24, Qamişlo.